Cihan ve hefte temaşe kir ku dadgeha Moskova serokê opozisyona Rusî Alexei Navalny bi 2 sal û 8 mehan zindanek din ceza kir ku hevjîna wî jî lê dinêrê. Navalny piştî êrişek jarkirinek kujer ku tê bawerkirin serok Vladimir Putin ferman daye ve geriyabû welatê xwe. Serokê Amerîka Joe Biden roja pênşemiyê bang li Putin kir da ku dem û dest Navalny azad bike. I made it clear to President Putin. Min ji serok Putin ra bi rengekî pir zelal ji serokê berê cudatir da zanîn ku ji ber kiryarên êrişkeriyên Rûsya wek destêwardana hilbijartinên me êrişên înternet ji herkirina welatiyên xwe sebra Amerîka namîne. Li Moskovê berdevkê Putin ev daxuyaniyên Biden wek êrişker û neerenî binav kir. Her gotinên wek ferman ji bo me bêguman nayên qebûlkirin. Me berî jî gotibû ku em ê guh nedin daxuyaniyên wiha desthilatdarî, em ê vê nekin. Balyozê berê Amerîkayê li Rusya Michael McFaul dibêje ku jarkirin û piştî jî girtina Navalny de bo rêveberiya Biden ihtimala avakirina peywendiyên dîplomatik yên normal yên bi Moskovê re têk dibe. I happen to believe that Mr. Putin Ez êdî bawer dikim ku Birêz Putin hez dike ku Amerîka wekû dijmin ji xwe re bibîne. Ew difikire ku ev ji bo wî û ji bo siyaseta wî ya navxweyî bikêr e. Pisporî Konseya Peywendiyên Derve Stefan Sestonovic dibêje ku Putin Navalny bi rengekî pir ciddî dinirxîne û xeter dibîne. Navalny is mounting. Navalny şêwazeke dijwar dimeşîne ku ev demeke dirêj Putin rûberû nebûye. Xwepêşandanên li seranserî Rûsyayê yên li zêdeyî sed bajaran ji tevahiya kom û nifşan pirtir balê dikişînin ser gendeliya rejîmê. Sestonovic dibêje ku dibe ku Putin di rêka nêzîkbûna Navalny û xwepêşandarên de helwesta rêveberiya Biden bihesibîne.